Xezîniyên li bihûştê. Dema ku biryarên li ser hebûnên xwe yên maddî didin, divê em wiya bi avadeniyê de hişê xwe dibikin. Bengeha vê prensîpê çîrokeke ku cesûsa li ser karmendekî xayîn ku serweta rêvberê xwe yê dewlemend îstîmar dikir û xerc dikir ku dizanîbû ku ew ajan e ku vê yekê dibe got. Pîranîna werger û mamosteyên mizgîniya qebûl dikin ku ev metelokeke dijwar e ji ber ku gelek tiştên veşartî tê de hene û gava ku em wê dixwînin divê em bi baldarî li ser niyeta cesûsa ya tê de bifikirin. Em dikarin hemû nevaroka meselê û niyeta Îsa fem bikin, tenê em bînin bîra xwe ku ev çîrok li ber 12 şagirtan hat gotin û Fêrîsiyan lê guhdarî dikirin. Têmaşvanên pêşîn 12 şagirt in, ya duyemîn jî Fêrîsî ne were em her tim bînin bîra xwe ku guhdar kî ne, çaxê em meseleyê dixwînin, Çawa ku em mana Îsa fêm bikin. Ew e ku zengînek hebû ku ajanek wî hebû ku pereyên wî îsraf kiribû û rêvber ji ber ajansê xwestibû ku hesabê ajansê bide û gev li wî xwar ku eger fermana wî pêk neanî ew dê wî derxin. Vê yekê ajan hêrs kir û ji ber ku ew ditirsiya wî hêst kir ku ew dibe ku karê xwe winda bike. Dizanîbû ku bi qeda destên xwe nikarê derkeve derve û bixeste ku şermê dikir û bigihêje qonaxa parskiriyê. Wî zû bi gerînedeyê xwe re bi denedaran lihevhatinekî çêkir. Bi kurtî digot, 100 dînar deyndarê te ye, 50 bide min ez deynê te paqij bikim. Kesekî din jî 100 dînar deyndar bû, bêje 80 bide min ez deynê te biqedînim. Perê dest pê kir û gerîndayê ew dît û kêfxweş bû. Ji ber ku wî gelek pere dixwest xwezîna xwe. Û wî çi kir? Wî ajantî pesnê xwe da ji ber ku bi aqilanî tev digere û em nizanin lê dibe ku wî karê xwe winda kiribe û ji ber kar nehatiye avêtin. Em ê bipeyivin ka cesûsa çawa ev metalok bi ramana bawermendên li hember nebawermendan bi kar anî. Mizgîniya Lûqa 16 eyat 8 bawermend li hember kesên din girêda. Çimkî zarokên vê heyamê ji nêfsa xwe zarokên ronahiyê jîrtir in. Îsa bi şagirtan re dipeyivî û dixwest ku ew bibin zarokên ronahiyê. Fêrîsiyên ku ev bihîstibûn dihatin hesibandin ku zarokên ronahiyê ne. Pir girîng e ku mirov cudahiya di navbera zarokên ronahiyê û zarokên vê temenê de fehm bike. Zarokên vê sedemê zengîn û nûnerê wî ne û hemû kesên ku Xwedê nas nekirine û jê bawer nakin. Îsa piştgiriya xiyaneta ajan nedikir, lê mînakeke neyînî bi kar anî da ku dersekê erênî bide me. Lûqa 9 ayet 16, Mînaka erênî ya nimûneya neyînî û ez ji we re dibêjim bi pereyên neheqî ji xwe re bikin heval da ku gava hûn têk neçin hûn bibin xayînên herheyî. Esasê gotinên Îsa ev e ku dewlemendiya dinyayê tiştên me yên maddî yên li ser rûyê erdê ne. Dibe ku em zêde nebin lê ew ji vê dinyayê dimînin, qîmeta wê çi dibe bila bibe. Încîl dibêje ku xwedkirina tiştên maddî û berhevkirina wan wek heywan bi serê xwe xelet e. Lê divê hûn wê bi kar bînin ji bo avakirina xezîniyên li ezmana, ne li ser vê erdê. Ev tiştek e ku Îsa li cihên din eşkere dike. Paşê ez ê behsa konên herheyî bikim û jiyana herheyî bi awayê ku em tiştên xwe yên maddî bi kar tînin nayê bidestxistin. Îsa di çîrokekî din de di Mizgîniya Yuhenne de ji şagirtên xwe re got, Ez diçim, di mala bavê min de gelek mal hene û ez ê li wir ji we re cihekî amade bikim. Paşê ez ê vegerim û te bibim cihê xwe. Ji perspektîfekî mecazî em ê li ayetekî bifikirin û ev dikarê ji me re bibe alîkar ku gotinên Cesûsa yên di Mizgîniya Lûqa de li vir şirove bikin. Ger em Îsa wekî xilaskarê xwe yê kesanê nas bikin, em ê li bihûştê Xwedê malek bin û Îsa bi zanîna xwe rizgarî û mala me ye. Lê belê em ê çawa vê malê paqij bikin? Ji awayê jiyana me ya li ser rûyê erdê ji xelatên ku em ji ber dilsoziya xwe ya bi Cesûsa Mesîh re berhev dikin. Ev dersa ku Îsa der barê têkiliya me ya bi Xwedê û pereyan re hîn di vir ev e û ev yek di ayeta sêzdan de diyar e dema ku em dibêjin Mizgîniya Lûqa 16 ayet 13 Xwedê û perê xulam nikarê ji du axayan re xizmet bike ji ber ku yan wê ji yekê nefret bike û yê din hez bike yan jî wekî re dilsoz bû û yê din kêm bike. Bêra û dikirin va ayetê re tevlîhev e û Cesûsa berhevokekî din bi kar anî dema ku di Lûqa 14 ayet 26 de li ser dê û bav peyivî. Lûqa 14 ayet 26 temamê fêdatkarî eger yek bê ba min û ji dê û bavê xwe, ji jina xwe, ji zarok, bira û xwişkên xwe jî ji jina xwe nefret neke nikare bibe û şagirtê min tune. Çawa em dikarin nivîsarekî wisa şirove kin, çaxê kitêba pîroz gelek dûr û dirêj e, ku gerek e em ji dêya xwe, bavê xwe, hevjînên xwe, zarên xwe û xwişk û birên xwe mesîhî hiz bikin. Hûn çawa bi vê ji lê re mijûl dibin? Yekem awaye ku em lê difikirin pêşîn e, peyva nefret di nivîsa orîjînal de tê vê wetayê ku hûn kêmtir ji hez dikin. Ev tê wê wetayê ku heq e bav, dê an zarok li ber Xwedê dejiner bibin. Ev tê wê wetayê ku ew mamê ku li dijî daxwaza wî ye, ji ber ku divê ew yekem be. Û bi vê çîrokê Îsa dibêje ku ew li dijî daxwaza Xwedê ye, eger pere li ber wî kêm bibe, ji bo ku em karibin bi daxwaza Xwedê ya bêkêmasî bimeşin, divê ew berî her tiştî be. Û Îsa di Metta 6 ayet 33 de mebesta xwe kurt kir di me û got. Mizgîniya Metta 6 ayet 33 Pêşîniya nivîskî li pêşî li padşahiya Xwedê û razdariya wî bigerên û ev hemû tişt wê li ser we bên zêdekirin. Îsa di çîroka Mizgîniya Lûqa de herdem li ser pêşîniyên jiyana diaxive, rastiyekî demizrandî heye ku hemî lêkolîna me ya li ser dirave di hinkirina Jesûsa de kûr dike. Rastiya destnîşan kirin, Încîl hîn nake ku mal û milkên madî û dirav xirab in, lê her tiştê ku em li ser vê dinyayê hene, diyariyekî ji Xwedê yê ku ne tenê ji bo peydakirina hewcederiyên me yên kesanî, lê di heman demê de di avakirina Padişahiya wî de ji bo rûmet û rûmeta wî werê bikaranîn. Ev me rê bide pirse ku em lê bihêzirin û bersîvê bidin. Tevî ku Îsa berî her tiştî xitabî 12 şagirtan xwe kir jî, ev metalok çawa ji bo hemû kesên ku xwe didin diyarkirin ku rêberên ruhanî ne derbas dibe? Încîl bi awayekî pir zelal hîn dike ku sepandina vê prensîpê divê ji hêla rêberên ruhanî dê û bav û dêva werê kirin ji ber ku prensîp dibêje. Xeziniyên lê bihûştê dema ku li ser tiştên xwe yên madî biryar didin, divê em vê yekê di hişê xwe de herheyî bikin. Pawlos dema ku ew di civîna bawermendan de li Efesê bû, li ser tayînkirin û bijartina rêberên ruhanî jî Tîmotayos re nivîsî. Yek Tîmotayos sisê ayet di du sisê, Pêdiviyên ji bo rêberên giyanî, mitran divê bê qusûr be, mêrê yek jinikê be, hişyar be, baqil be, nefsbiçûk be, ji biyaniyan re hoste be, ji bo hinkirinê şaraze be, ne bi şerabê, ne derdbikar be, ne çavbirşî be, ne bi pereyên pîs be, lê ner be, ne hevrîk be û ne evîndarê pereyan. Taybetmendiya paşîn nehezkirina dirav, naveroka hinkirina cesûsa ya deme li ser rûyê erdê ye. Tîtos li girtiyê bû, mamê wî bû, serokên ruhanî yên dêrê loma Pawlos jê re nivîsî û got. Tîtos yek heft û heşt Pêdiviyên ji bo rêberên giyanî, çimkî mitran divê bêqusûr be, wek mirzayê Xwedê ne. Ji xwe re bo ne hêrs be, ne bi şerabê ve girêdayî be, ne talankar be, ne çavbirşî be ji biriyan re. Yek ji wan awayên ku nîşan dide ku em ji perê hez nakin, ev e ku em tiştê ku Xwedê daye me bi kar tînin da ku ji kesên din re xizmet bikin û mêvandariyê bikin. Ger prensîp bi rêberên giyanî dest pê bike, ew ji bo hemî endamên bedena Mesîh jî derbas dibe. Prensîp carekî din dibêje, Xazîno li bihûştê dema ku birayên li ser hebûnên xwe yên madî didin, divê em wiya bi abadeniyê di hêşê xwe de bikin.